Silav ji we hene. Ez dibêjim. Kengî we xweş. Ji bo malbatê tu çê dikî? Walla nafiroşe ji. Di dawiyê de Komîteya Sotemenî ya Kantona Hesekê di bîstê Tebaxê de dest bi belavkirina. ومن جهة أخرى أصدر المركز الإعلامي لقوات الدفاع الشعبي. Radyoya Star FM dikeve sala xwe yê nehemîn de. Star FM tenê ekîpa wê tenê jin in. Yekem radyoyeke jin di Rojava de hat çêkirin. Ew jî Star FM bû. Ji xwe me di bin şîara dengê jin û jiyanê me dest pê kir. Me dixwest em li gorî vê bin. Em li gorî dengê jin û jiyanê bin. Li gorî dengê hemî jinan bin. Ne tenê em bêjin Ji bo xwe tenê em kar bikin. Star FM êdî bû dengê hemî jinan. Em bêjin zehmetiyên wan, kêfxweşiyên wan, karê wan. Yanî ez bawer im heya astekê me di Star FM de me cihê xwe girt. Yanî heya astekê me deng da ez bawer im. Ji xwe Star FM destpêkê şeş meha heya em bêjin salekê êdî wek besa tecrîbî de derbas bû. Tenê stran bûn heya ku ema ew ekîb ew ekîb êdî me wek perwerdê me dît yanî em bêjin şeş heyva heya em bêjin salekê em derbasî perwerdê bûn. Ji ber ku hîn em hemû nû bûn li ser vî karî rastî kesî ji me nizanîbû êdî radyo çi ye yan jî pêşkêşvanî çi ye yan jî nûçe çi ye. Me di Star FM de hemî nas kirin. Rast e gelek zehmetî destpêkê hebûn. Gelek em bêjin kêmasî tê de çêbûn belkî di aliyê me de heya êdî em fêr bûn. Heya êdî em fêr bûn heya em bêjin ekîbeka bi çend kesan em bêjin hat avakirin Star FM. Êdî di wir de ji xwe gelek bername hatin pêşkêşkirin. Me dixwest ne tenê em bêjin rast e Gelek em bêjin cihê ku dihat kişandin kêm bû. Lê me hewl dida êdî dengê me bigihê her kesî rastî di bernameyê ku em pêşkêş bikin. Ji ber ku em em bêjin em di cihekî em di welatekî ne tenê em bêjin Kurd jiyan dikin. Em di welatekî de êdî Kurd in, Ereb in, Siryan in. Me dixwest êdî radyoya me ne tenê bi kurdî were weşandin. Ji stranê me bigire, ji bernameyê ku em pêşkêş dikin, hemî jî rastî jî me hewl da êdî bi kurdî, bi siryanî em bêjin yan jî bi erebî jî were pêşkêşkirin. Bernameyê ku hatin pêşkêşkirin jî yanî em bêjin wek bernameyên siyasî bûn, bernameyên civakî bûn, hem em bêjin bernameyên wek em bêjin terfîhî jî bûn. Ne tenê em bêjin ji ber ku êdî her kes nikarê li wek em bêjin li bernamekî siya yanî êdî her kes nikarê li bernamekî siyasî tenê guhdar bike. Ji ber ku êdî em gereka em li gorî vê civakê bimeşin rastî. Ne tenê em li gorî xwe bin. Êdî em nas bikin civaka me çi dixwaze. Yanî gelek caran em dadiketin nava civakê, em dadikevin nava milet yan jî em diçûn gund. Êdî me dixwest em nerînê wan jî bigirin rastî çi dixwazin di radyo de guhdar bikin. Yanî li ser vî esasî her weşaneke nû dema ku me nerînên civakê digirtin û çi dixwazin di vê weşana nû de werê pêşkêşkirin me li gorî wê dest pê dikir. Me li gorî wê gavê xwe davêtin rastî. Ji ber ku nerînên gel ji bo me gelek giring in rastî. Aliyê em bêjin çiqasî di aliyê jin de radyo hatiye em bêjin hat pêş pêşxistin yan jî em bêjin Star FM çiqasî tê guhdarkirin. Rastî me dixwest êdî me gelek hewl dan jî di aliyê em bêjin yanî aliyê karê jin de yan jî em bêjin yanî aliyê siyasî de bijî yan jî çi qedî di aliyê jin de hatin çêkirin me dixwest rastî êdî em dengê jinê bigihên her derî ne tenê em bêjin me li Tirbespiyê êdî tenê xilis êdî radyo Tirbespiyê de bû tenê em bêjin ew civaka me tenê na me dixwest em gundê li derdora wê yanî êdî bernameyê xwe yanî wek civakî yan jî wek em bêjin siyasî rastî me hewl da em derxin. Star FM çiqasî tê guhdarkirin rastî di vê demê de me nas kir. Çiqasî tê guhdarkirin. Dema ku Star FM weşana wênakî em bêjin carna wek pirsgirêkên teknîkî em ditefênin Star FM îdî em bêjin radyo na namîne hinek pirsgirêkên teknîkî bi me çêdibûn. Radyo ku rojekê nemabane yanî neba yan jî em bêjin du roja neba êdî gel bi xwe dipirsî çima Star FM nîne. Êdî em fêr bûbûn dengê we, em fêr bûbûn stranên we, em fêr bûbûn bernameyên sibihî dema ku dihatin pêşkêşkirin rastî yan jî nûçe ji ber ku rastî êdî niha li her derî televîzyon nînin. Êdî em bêjin belkî beriya niha radyo gelek dihat şopandin lê êdî piştî em bêjin di vê demê de Yanî belkî kêm bûa lê dîse jî kesên temen mezin em bêjin êdî kesên ku li ser seyarê xwe kar dikin yan jî kesên ku diçine cihna wê ji Star FM re lêxin em dixwazin vê stranê guhdar bikin yan jî em dixwazin hûn filan bernamî pêşkêş bikin yanî em dixwazin hûn dengê me bigihênin her kesî rastî êdî me nas kir em bêjin carnan me dosya çêdikirin. Çiqasî milet li bernameyê me guhdar dike her yani em bêjin her beriya ku sala radyo êdî em bêjin temam bibe me ev dosya çêdikirin yanî ji bo êdî em nas bikin gel çi dixwaze guhdar ke yan jî çiqas li radyo guhdar dikin me di wir de nas dikir rastî çiqasî gel li me guhdar dike. Star FM weşana wênakê em bêjin ne li her derî dihat kişandin rastî her kesî dema ku ji me dipirsî digotin dema ku em ji Tirvespiyê derdikevin yan jî em ji Qamişlo derdikevin êdî Star FM nemaya yanî weşana wê namîne em dixwazin hîn jî wan berferehtir bikin. Star FM êdî piştî du mehan wê weşana xwe berferehtir bike êdî wek mizgîniyekê ji hemû gelê me re, ji hemû civakê re, ji hemû jinên cîhanê re êdî wê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî êdî weşana xwe berferehtir bike. Ji xwe em dixwazin yanî êdî ev dengê me ji xwe yê bibe dengê heqîqetê her timî jî dengê heqîqetê ye. Star FM yan jî bi giştî rojnamevan dengê heqîqetê ne. Rastiya civakê êdî em didin rastî. Em dixwazin êdî em xwe bigihînin hemû jinên cîhanê. Êdî Star FM li her derî were guhdarkirin. Bibe wek em bêjin kêfxweşiyên jinan, karên wan rastî di her de çi bûyer li her derî çêbê êdî em xwe bigihînin wa ew jî xwe bigihînin me. Em yanî di vê sala nû de rastî em bi hêvî ne. Em saleke xweş guhdarê me jî saleke xweş bi Star FM re derbas bikin. Careke din jî el hemû jinan pîroz dikim.